Silav ji we re bînerên hêja. Îro xelkê Şingalê bi pêşengiya Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî TAJÊ û Yeketiya Ciwanên Êzîdxanê wê meşekê li dar xin dijî komploya navnetewî ya ku li ser Rêberê Gelê Bindest Rêber Abdullah Ocalan dayîn meşandin. Em jî vê meşê vê çalakiyê bişopînin, nêrînên wan girin. Helwîsta wan di derbarî vî mijarî de çi ye? Girin û ji we re par vekin, kerem kin bi me re bin. Îro hûn ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan çi dibêjin? Azadiya wî ji xelkê Şingalê re çendî muhîm e? Azadiya wî gelekî jî ji me re muhîm e. Azadiya Rêber Apo, azadiya civaka me jî ke û civaka yanî hemû civaka jî ke ne tenê ji bo civaka Êzidî. Û taybet jî ji bo me yanî ji bo me gelekî girîng e jî. Belê hedefa wan ji komploya got li ser Rêber Apo dayîn meşandin çi bû? Bi komployekî navnetewî heke hate girtin. Komploya wan ya navnetewî ew bû meselen civakên azad nehêlin û taybet di Şerq Ewsat jî de em dibînin meselen heke Rêber Apo azad be hemû civakên Şerq Ewsat jî de wê azad bane. Komploya wan jî ji ber vî tiştî bû. Û ev asas bû ji bo çi civakî azad nebin û serbixwe nebin. Belê. Miletê bindest, miletên ku di Rojhilata Navîn de heke her tim rastî fermana û êrîşa tên, divê çawa li Rêber Apo xwedî derkevin û azadiya Rêber Apo jê re çendî girîng e? Azadiya Rêber Apo ji me re hetanekî de em sax in jî wê ji me re girîng be û em bimirin jî em ê her wê di bîra me de bê û ji bîra me naçe û em her tim dibêjin azadiya Rêber Apo azadiya me hemû ka ye û azadiya civaka me jî ka. Belê. Hûn wek ciwanên Êzidî peyama we çi ye? Peyama me ew e hemû ciwanên me Êzidî jî rabin ser xwe ji bo rojekî gelekî girîng e. Em dixwazin hemû miletê me jî Rabê ser xwe û di vê rojê de hazir jî bibin û ji xwe re bibînin azadiya Rêber Apo azadiya wan jî ke. Belê. Saet xweş spas. Saet xweş çawa. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî. Merhaba çawanî? Baş me ba sax bî çawayî? Sax bî dikar bî xweş me re bidî naskirin. Ez navê min Cîhad e weke dibêjî me meşa xwe çêkiriye me ciwanê tê Şingalê ji ber azadiya fîzîkî ya Serokatî. Belê tu wek ciwanekî Êzidî îro hatî tevlî vê meşê bûyî ji bo azadiya Rêber Apo çi dibêjî? Bo azadiya wî gelek me tilin gelek xelkê Şingalê me dibêjin te weke xelkê Şingalê me gelek azadiya wî azadiya wî ka azadiya me tena Şingalê ye ka me tena Serokatî nebe gel jî nîne gel jî nebe Serokatî jî nebe azadiya wî ji me re gelek e me gelek azadiya wî gelek lê azadiya wî. Dewletên navnetewî re çi dibêjî? Daxwaz ji wan jî tu metilin hemû rabin ser xwe ve û serokatî dîn bînin bîra wan bê û azadiya serokatî azadiya me gela hemû ya bê serok jiyan nabe û bijî seroka. Saet xweş spas serketî. Cawa. Belê bînerê hêja çalakiya xelkê Şingalê ji bo piştgêriya azadiya fizîkî ya Rêber Apo û dijî komploya navnetewî ya 15 Sibatê hat lidarxistin. Me nêrînê wan girtin, me ji we re şopan. Belê bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe. Heta dosyeka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.